Silêman em ji Girê Spî derketin ya ku ez û diya xwe bûn. Sebanê Tirkiyê hate me Erdogan em ji Girê xwe Spî derketin em dixwazin vegerin welatê xwe. Erdogan hate ara sarok û avêştin cima cîranê me ket rabû em jî çûn. Xwedê cihê em lê qesif bû. Ev Qamişlo qesif Qamişlo çêbû, li Heratê me çêbû, kuştin çêbû, birîndar çêbûn. Em re em ji Qamişlo me bazda. Me bazda em çûne gundna ji Qamişlo wir de qesif li gund jî çêbû. Me ji wê gunda me bazda gundna aliyê Rimêlan. Ê me heta kengî yanî em nikarin ez kufletek im em 5 kes in em nikarin mala vî bin mala êdî mala êdî em 5 kes bûn min 10,000 dolar dan 20 wereqa serê şexs 4 wereqa û me herib nasî bû yanî ne xerîb bû û min necîn min kir ino wela min arzan qîza min emrê 20 sal e ciwan e ewel emrê wê ye. Tiştik berde me fetisî ket me got min xalis întiha bû. Me rahişiyê da ji bo Xwedê îsafekê, tirbêlekê, tiştkî, dixtorekî. Sêşemê, çarşemê dest pê kir qesif hat, gelekî qesif, qesif, qesif. Zarokê me jî mezin bûne, emrê wan bûne 18 sal. Em tirsiyan heval jî wa bibin eskeriyê, em tirsiyan rejîm jî wa bibin eskeriyê. Me dî emel pê nema û şer roj roj zêde dibe û qesif. Bi qesif jî disekinî. Em li aliyê Hîzamê bûn, aliyê Quble, aliyê Bakor, belkî hûn zanin Hîzama Qamişlo çawa ye. Li wê de Nisêbînê pê ve ye, qenasa bûn. Qenasa bes dianenê. Yanî em newerîbûn ji hindirê xwe derketin. Madiya me jî zeîf bû. Me rabû ji xwe re pere ji dostê xwe, ji hevalê xwe deng kirin û em erifîn ser muheribekî Xwedê ez wî nas nakim ser telefonê tenê. Û Xwedê gelek jî ji me send, Xwedê cêr nehêle. Her neferekî 450 dolar ji me send, her yek nefer. Me 2250 dolar daye em pênc nefer in. Ê rabû me qirat miradê xwe re kir me got min zarokê xwe derxin. Yanî me zan bûye êrîş bikin. Hema em giyan haciza me haciz xelas kir xelas nekir. Asayîşê got hûn ê vegerin yanî tiştî neyî. Hîn em dê tiştî neyî me got eger tiştî neyî em ê vegerin. Min got em jî nizan dibê tiştî neyî. Hîn em wilo diştexin me dî carekê teyarê qesif kir. Teyarê qesif kir li Serêkaniyê kêleka Serêkaniyê xist. Yanî mewqeyê eskerî xist. Tariyê li malekê xist medenî bûn. Gelek tê de kuştin zarok. Û dest pê kir yanî. Û alem derket yanî. Em çûn gund min dan çûn. Em pênc nefer em vî konî de ne. Û zilamê min nexweş e. Êşa dil pê re ye. Êşa kezebê pê re ye. Yanî me ti musaedat û me ti textor nedîtin. Keça min yanî mir giha haleta mirinê tarî axir şî di nav serê xwe xist keça mirin min bakire sihafê sihaf nehate bi me ve. Îro çar rojê me ye em di vir de em ji vê ava germ em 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 biecîn. Neman dilê me çê xwarinê û avê. Em nika ne xwe bişo ne avê we.